Û malbatê em sersaxî ji wan re dixwazin. Şehîd Çelo di rojên herî giran, herî teng, di şert û mercên herî zor û zehmetî de şoreşa Kurdistanê, Bakur Rojavayê Kurdistan bi hevdu de girê da. Bi dilekî şorişgertî, bi kesayetekî şorişgertî, şoriş rastî şorişgerekî di hemî taybetmendiyê xwe de bi şoreşê û bi Rêber Apo de girêdayî bû. Ji bo wê di destpêkên derketina Partiya Karkerên Kurdistan pkk ji Bakurî Kurdistan, Şehîd Çelo bi hemî hêzên xwe xizmetî derbasbûn yanî wek kopriyakî ji bo yanî Bakur Rojava bi hev de girê da. Di tarîxa dinyayê de ti caran nebûye ku ji gel di hundirî medeniyetê de di civakê de parastina sînoran, Parastina civakê, rêvebira gel, rêvebiriya gel, gelê medenî. Îro em dibînine Şehîd Çelo çend salî me vedigerînê tişt kar û xebata ku me bi hevdu re kirî, tevgera di nêv gel de. Li hember nîzamê, li hember sîstema eşîrtê, li hember sîstema nîzama bes ku çawa mehkûmtî di her mala de Şehîd Çelo belkî newêrbû li mala xwe raketa, belkî nikanbû bi rehetî tevbigere. Bi rihê Apociyetê hîro li ser nigê xwe mayî parastinê nirxê riya Şehîd Çelo dike, parastina rihê Apociyetê dike, parastinê nirxê zayîna mîlada Rêber Apo dike. Li pêş me zate şibat e. Rûreşiya dewletan, rûreşiya dinyayê li hember Rêber Apo û li hember gelê Kurd, roja tarî, roja windakirina rêberekî, ustûreke di dinyayê de, di 15 Şibatê de rast e, seroketî hate girtin, lê li baweriya min a yeketiya Kurd hate çêkirin. Navê bav Reşo, cihê dayikbûnê gundê Koralî Kobanê. Dîroka dîrok û cihên şehadetê.